Temaşevanên hêja, em ê bêhtir li ser vê mijarê rawestin. Me mêvandariya birêz Hewas Egîd, endamê Desteya Danûstankara Sûriyê kiriye. Dem baş birêz Hewas, spas ji bo beşdarbûna te. Hûn çawa li darxistina hilbijartinên rejîma Sûriyê di vê demê de dinirxînin, di demekê de ku nîvê xaka Sûriyê ne di bin destê rejîma Sûriyê de ye? Destpêkê silav û rêz. Bi gumana min de piştî destpêkirina serhildan şoreşa xelkê Sûrî timamî 2003 heta îro ev cara sêyemîn e ev rejîm wekî dibêjê derbasî mesela hilbijartinek bi belkî Sûrî bê bi tir weke rengekî tenê ew hest û helwestê li mejiyê vê rejîmê de wek ji berê destpêka wekî dibêjê hatî ser desthilatê heta roja îro bi yek alî dibînê wek wê gavê xwe bi çi rengî bavêjê û wê bi çi rengî nêzîkî daxwaz û hest û helwestên miletê Sûrî timamî bê. Ew tê wê wateyê ji xwe bêguman ev hilbijartin wek çawa hilbijartinê ji berê çêbûn û ne rewa bûn û tiştek ji krîza Sûrî û çareser nekir, terzî wê astengiyê zêdetir hatin pêşiya vê rejîmê. Ji ber baweriyê min de rejîm baş dizanê wek çawa timamî xelkê Sûrî dizanê îro çareserkirina siyasî girêdaye biryarên civaka navdewletî. Yek ji xalên sereke ê biryarê civata navdewletî mesela hilbijartinê bin çavdêriya civaka navdewletî de. Lê ji berî hilbijartinê hinek şert û mercên sereke hene vê pêk werin û baweriyê min de em hemû jî dizanin ew şert û merc li ser xakê pêk nehatiye. Xaka Sûrî îro rêvebiriyên cuda cuda li hundirê wê de hene. Penaber, milyona penaber li hundirê Sûrî de hene. Sedê hezara wek dibêjê nediyar, rewşa wan nediyar in. Kes nizane ku dê ye li ser destê vê rejîmê wek windan e. Her wiha wek dibêjin a a diyar pêş xelkê hemiyê ve zêdeyî nîv milyon xelkê Sûrî jiyana xwe ji dest dane çi ji aliyê rejîmê çi ji miletê Sûrî tevayî û her sedem nerewabûna vê rejîmê û daxwaza xelkê bi rewxandina vê rejîmê. Bi dawî de ez dibêjim wê ti bandora wê nebe û ti bandora wê ne li ser astê navxweyî heye û ne li ser astê navdewletî heye ji ber rejîm gor biryarê civaka navdewletî îro beşeke ji mesela çareserkirina siyasî li aliyê wê de beşên dî ê cuda hene ew jî opozisyona Sûriye û her wiha nûnerên civaka sivîl û xelkê Sûrî ne çi li mesela komîta destûrê de mesela dî de laşên cuda cuda ê Sûrî bin siha navê desteya danûstandinê gor biryara 2254 ew a danûstandinê ser mesela çareserkirina siyasî bikarê bingeh bê bigihînê wekî dibêje aramî Sûrî temamî bigihînê aramî ku bingehekî aram tê de hilbijartin bin civata bin çavdêriya civata navdewletî. Belê. Ev reng tenê mejiyê rejîmê ê baweriyê min de ji hek em mejiyê Be'es dest pê bikin ji heftî û siya de heta îro tenê wî aliye nûnerên partî tu dikarê bêje nûnerê partiya Be'es in her wiha nûnerên desthilatê asayîşa Sûrî ew zilamê îstixbarata Sûrî ye zêdeyî wilo em nikarin bêjin bijartinek li Sûrî de. Belê. Birêz Hewas hemû alî wek em zanin tê de ne beşdar in. Encûmena Niştimanî ya Kurdî li Sûriyê, PYD, Partiyên Kurdî, Hevpeymaniya Niştimanî ya Hêzên Şoreş û Opozisyona Sûriyê yanî gelek alî tê de ne beşdar in. Baş e ev rejîma Sûriyê rewatiya xwe, şer'iyeta xwe ji kê standiye heta ku bi van hilbijartinan radibe tevî ku te behsê kir te got merc û şertên hilbijartinan nehatine pêkanîn. Rewatiya xwe ji kê standiye? Baweriyê min wek min got yanî ji destpêkê de ev rejîm rewatiya xwe yek rojê ji milet nestandiye yanî ne ne bi dengê milet tu carî ev rejîm nehatiye desthilat. Ev rejîm bi bi serhildan yan bi înqilabên leşkerî hatin desthilat desthilatiya Sûrî dikir û piştî wê berdewam bû mejiyê wekî dibêjê parastinî, mejiyê emnî û heta hilbijartinê wê de ez wek nimûnekî bêjim demê ev rejîm yanî navbêna du kevana de. Ala esas tiştek li Sûrî nebû, miletê Sûrî wek dibêje ne şoreşa vî rengî wek milyonê xelka derketibû cehdê. Lê li wî wextî de jî ser mistewa parêzgeha Hesekê ez bêjim yanî 14 kursiyên encûmana gel hebû, gereke wekî dibêje miletê Hesekê xelkê xwe hilbijêrê û ew nûnertiyê bike. Hûn hemû dizanin yanî 10 kursî ji wa bin siha navê qaîma Cibha Wetaniyê Teqedimiyê ew jî a Hizba Be's û hevalbendên wê û a hek meselek navxweyî de em lê binêrin. Bêguman hûn timam dizanin yanî Cibha Be's nedikarî wê parazgehê de ser bikeve. Li roja hilbijartina de jî qaîmek zil a muxaberatê Sûrî destnîşan kir çar kesê dî timam kirin û derketin. Yanî yek rojê hilbijartinê rewayî çênebûne heta îro rewayî çêbû. Ev rejîm ne lê lê difikirê rewabûna xwe ji kû dê tênê, rewabûna wê desthilata wê a leşkerî bi rengê hatî ser desthilatê, her wiha berdewamiya mejiyê wê ji destpêkê heta îro tunekirina dengê miletê Sûrî temam. Belê. Birêz Hewas hin aliyên Kurdî hin ragihandina Kurdî terwîcê ji berbijêrên Kurd re wekû Perwîn Îbrahîm re dikin. Hûn vê yekê çawa şirove dikin? Gumana min de mesela ragihandinê ew meselek ji xwe pê ve girêda ew dimînê wekî dibêjê nerîna wê û nêzîkbûna wê ji meselê re lê her kes dizanê kîjan kesayetiyê Kurd bê ne Perwîn Brahîm bê bila navê wê çi bê yan navê wî çi bê bila ew bê bi şert û mercên wekî dibêjê ji berî niha bi deha Kurd yanî meselan yek ji raportên bi dêna xwe dan û jina yekê Kurd ne ji berî niha jinên Kurd bin seha lîsta şûiya de derbas bûne perlemana navêna dikeva de a a gel ew xwe bingeha wê a mejiyê parastinî mejiyê emnî û îstixbaratî a Sûrî de ji berî niha derbas bûye û û ti wekî dibêje encam nedane tenê belkî dîroka Sûrî de di dewra de wekî dibêje li parêzgehên cida cida rê dane wê jî miletê Kurd karî nûnerê xwe wek nûnerên siyasî destnîşan bike û hilbijêrê warêkê vê encûmanê lê mixabin tevlî çona wa jî tim rêgirtin li pêşiya we hatin girtin tim daxwazên wa wekî dibêjê mejî emnî parastinî wekî dibêjê nêzîk bû ji ber wê yekê heta partiyên siyasî Kurdî li demên ji berê de jî gelek cara tê bîra min em wek partiyên siyasî nûner bû li ser sindoqê hilbijartina de saet 8 me heta nehê sibê me dît qawamê zil ê muxaberata ew çar kursiyê mabûn vale elesa ji kesê serbixwe re muxaberata çar nav dagirtin rêkirin me xwe divekişand û me ragihand ti mane vê vê çona vê hilbijartinê. Birêz Hewas belê birêz herê wê peyda Kurd tê de ne. Belê namayê rejîmê çi ye dema ku berbijêrên Kurd destnîşan dike? Rejîm tim û tim gumana min de xwest yanî bi rengekî şirenga bidê naskirin ê min ti dijêtiya min a siyasî dijî Kurd nîne, dijî miletê Kurd wek milet nîne, belkî ew bi mejî û ramanê xwe de hinek partiyê siyasî ê bi mejî cudabûnê li Sûrî difikirin yan bi rengê cuda wekî dibêjê li Sûrî difikirin. Bi wî rengî dixwestin tim yanî hinek kesayetî wek meselek şiklî wal hundirê berlemanê de bidê naskirin û hûn dizanin yanî gelek dema hinek kesayetiyê cuda cuda Kurd wekî dibêjê yan qaîma zil de yan wekî dibêjê qewamê cibha navêna dike vana de wetanî yanî yan Kurdek Kurdek û Be'sî yanî çawa li hev dikeve ez ez bi rastî ez nikarim ji hevdû cuda bikim yanî çawa Kurdek û baweriya wê wekî dibêje helwesta Be's wek partî netewperest yanî tiştê xerîb in. Rejîm dixwaze wî rengî bide ne tenê Kurd heta Filah jî heta li hinek az de Dirzî jî yanî kêmnetewa dixwaze li mejiyê xwe de dinyê hemiyê bidê fêmkirin ew kêmnetewa ew e ya diparêzê ew e dikarê wekî dibêjê berevaniyê li ber wa de bike. Eynî wext ev rejîm û xwe ya hemû rengê zilm û zoriyê û sitemkariyê. Li derheqî wekî dibêje bêhtirê miletê Sûrî de anî û taybet jî miletê Kurd heta niha hûn dizanin nexşerêya siyaseta wî çewt û şaş a derheqê miletê Kurd e heta niha hîn mexmûrî hene, heta niha hê bi dehê deha gundê mexmûriya hene, hê hezarê hektarata emlakê xelkê jê hatine standin. Feqîrî, birçîbûn, penaberî hemû sedemê wê ev rejîmê. Mafên netewî ê siyasî ê kulturî ev hemû jî nehatiye pêkanîn hundirê Sûriyê. Belê. Dawîn pirsyar birêz Hewas, 2021 hilbijartinên serokatiya rejîma Sûriyê yan jî hilbijartinên serokatiya Sûriyê li pîşiya me ne. Ew hilbijartin wê bi heman şêweyî bin yan heta wê demê wê guhertinek, çareseriyek ji krîza Sûriyê re were dîtin? Ême em hîvî ne em heta wî demî bigihên mesela çareserkirina siyasî. Baweriyê min de bingeha mesela û hilbijartin çêbûn û neçêbûna wê vî rengê îro hilbijartinên wekî dibêjê nabêna di kevana de nûnertiya Gel hundirê encûmana gel de çêdibe û navek baweriyê min de gereke werê gortin, gereke em nebêjin, em bêjin nûnerê partiya Be's û îstixbarata Sûrî ez dibêjim baştir e ji ber ew rastî ye, yanî rastiya nûnertiya wê ye. Lê baweriyê min de ew hilbijartin çêbin vî rengî û çênebin wek hev e, çêbûna wê wek neçêbûna wê ye. Ji ber min tiştekî Girîng e îro çareserkirina pirsa Sûrî biryarên civata navdewletî derheqê wê de hatiye dayîn. Ev rejîm li komîta distûrî de tiltek siya ye. Yanî sê her sê kesa ew yek e. Yek ji wê nûnertiyê dike. Li mesela danûstandinê ser çareserkirina pirsgirêka siyasî a giştî Qonaxa avakirina qonaxa veguhêz û her wiha bingehekî aram were peydakirin, mesela pêkanîna hilbijartina, mesela tîrorê û wekî dibêje tiştê derheqê wê de were kirin, avakirina dezgeha bi rengekî dezgehî Ev hemû rejîm yek e beramberî wê desteya danûstandinê danûstandinê bin siha biryara 22 54 de tê a hêzên navdewletî hemûa erê kiriye ser vê biryarê û rejîm û xwe jî bin siha vê biryarê de wekî dibêjê hatiye gelek cara tatîl kiriye nehiştiye ev mesele herê serî ew û hinek hevalbendê wê lê ev biryar heta niha ê herî arîkar û piştgira piştgire ji vê rejîmê re ji destpêka wekî dibêje 2011 heta niha ew ser vê biryarê nikare bêje ev biryar ne rewa ye. Ji ber wê yekê çiyek çi tişta çêbê ji derveyî nûnertiya yan çavdêriya civaka navdewletî ji derveyî Cinêfê ji derveyî UN Ti rewabûna wê nîne bi gumana me. Gelek spas birêz Hewas Egîd, endamê Desteya Danûstankara Sûriyê, gelek spas ji bo beşdarbûna te.